Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevan e gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ji sûretê Beqera ayet 282. Di Qur'ana pîroz de ayeta herî dûvdirêj ev e. 15 rêz in. Yanî pelek rûpelekî se'ê ayetek e. Di derheqê çi de ye? Di derheqê deyna de ye. Gava ez perekî bidim te bi deynê goyî dî peyra tu hilqas mal tiştekî malekî wiha wiha sîfatê wî ji te re bêjim ez ê pera bidime te got malekî wilo ji min re bênê em wî deynî di nav xwe de em binivîsênin bê min çiqa pere daye te û tê çi mal ji min re bênê tê çi wextî teslîm bikê wesfê wî nîşanê wî malî çawan in em binivîsênin. Behsa nivîsandinê dike û behsa şahida dike. Ka em bixwînin bê Rebbê alemê çi emr û fermane li me dike. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîne, gelî bawermendan, îzâ tedayentum bideynin Wexta ku we deynek, we muamela deynekî bi hev re kir, te perekek dayekî bi deyn yan te bazara selemê pê re kir te got ha ji te re hilqas pera havînî tê hilqas dexloyê wesfê wî nîşanê wî wiha tê ji min re bênê. Wextê ku we muameleke wiha we pev re kir fektubûhû binivîsênin. Wî deynê xwe binivîsênin. Îza tedayentum bideynin îla ecelin musemma heta wextekî navdayî bê heta filan wextî. We got heta filan wextî binivîsênin fektubûhû. Naxwe deynekî nediyarkirî yanî nebê heta filan wextî çênabê. Divê ku musemma bê, navdayî bê. Û wel yektub Bila vî deynî binivîsênin, beynekum di nav we de katîbun, nivîskarek, bila binivîsênê bil edlî bi edalet, neheqiyê lê nekê, neheqiyê li te anî nekê. Ez û tu pevre muamelekê deynekî ez ê bikim. Ez nanivîsênim, tu nanivîsênî. Di navbera min û te de bila yekî sisiya ew werê binivîsênê. La ew got ez binivîsênim. Ha te dît tu şibhe bikê, tu bê wela bi hesabê xwe tiştina binivîsênî. Yan tu binivîsênî ez ê bê wela tê li hesabê xwe binivîsên. Êdî ne ez ne tu bila yekî sisiya di nav me de bi edaletî bila binivîsênî. Ne mal zêde bikê û ne ecelê wî zêde bikê û ne kêm bikê. Bê me çi gotiye wilo. Wela ye'be katîbun û bila nivîskar bila men'a xwe neke en yektube ji nivîsandinê. Yanî wextê ku me bakirî de me got were binivîsêne bila nebêjê ez nanivîsênim. Kema allemehullah. Yanî bê çawa Allah Teala wî elimandiye nivîsandinê bila wilo binivîsênê. Wekî ku Allah Teala ev qencîl te kiriye Te elimandiye nivîsandinê ê nexwe were binivîsêne. Ez û ew nizanin binivîsênin, tu zanê were. Wê ilmî, wê zanebûna ku Allah Teala daye te were di qenciyê de bişuxilîne. Ha kanê dawa heqê xwe jî bikê. Bê ez ê nivîsênim ez dawa heqê xwe dikim çê dibê. Felyektub bila binivîsênê welyumlîl bila pê bidê nivîsandin, pê bidê gotin Ellezî eleyhîl heqqu ê ku deynê min stû wî de ne. Yanî ê ku heq stû de ye, deyndarê min. Bila bêje wela hilqas deynê wî li min e û bila ew katib nivîskar bila binivîsênê. Bila ew jî îqrar bike. Û welyeteqîllaha rabbehu û bila teqwayiya Allah Teala bike ji Rabbê xwe. Ew Allahê ku Rebbê wî ye bila teqwaya wî bike. Yanî bila jê bitirsê. Di wê nivîsandinê de bila hîla neke. Û wela yebxes minhu şeyen bila tiştekî ne ji heqê min ne ji heqê wî bila kêm neke. Bê çilo ye bila wilo binivîsêne. Fe in kane lezî aleyhil hequ ew ê ku heqê min î stûdê ya, sefîhen yekî sefîh bê yanî ehlê îsrafê bê, ew zeîfen yanî yekî zeîf ê nizanê binivîsênê, î piçûk a yan îxtiyar a. Ew la yestetî'u en yumille huwa ew bi xwe nikarê bidê nivîsandin yanî nikarê îqrar bike î lal a. Yan bi zimanê wî nizanê. Felyumlil weliyuhu Bila weliyê wî kesî ji dêl ve bidê nivîsandin. Bil adlî ew jî bi edaletî. Westeşhîdû û şahida jî rakin. Westeşhîdû şahida jî li ser vî deynê xwe şehîdeynî min rîcalîkum du şahidê ji zilamê xwe yanî ê balixê muslimanê hur Ê kafir bê çênabe em wî bikine şahid. Di zilamî ji we, ez ne dibê ji we yanî ji we musliman a, ji we bawermend a. Naxwe got ne ji me bin yanî ê ne musliman be em wî nakine şahidê xwe. Fe in lem yekûna reculeynî eger di zilam nebin, du zilam nînin ku bibine şahidê me. Fe reculun we imratanî zilamek û du pîrek bila bibine şahid. Hingî du pîrek di vê meseleyê de bi yek zilamî ne şahidebûna wan. Mîmmen terzewne mîne şuhedaî Ji wan ê ku min razî bin ji şahidebûna wan. Yanî got bê wele ji dînê xwe re, edaleta xwe re. Wate ku hûn ne ji dînê wan qayîl bin. Yanî însan ne êdil bin. Ne însan ne heram xwer kirbin yan gunehayê mezin kirbin, kebaîr gunehê mezin bikin na însanê ku mesel mêj nake, rojî nagire, eraqê vexwe, qumarê dileyîzê, zinayê dike, yê ku gunehê wî kebaîr hebin ew bi kêrî şehdebûnê nayê. Divê ku êdil bin. Mana êdil yanî ne xwediyê kebaîr, ne xwediyê gunehê mezin bê. Êdî çima du pîrek bi zilamekî yanî ku zilamek nebe divê bila yanî ku du zilam nebin divê bila zilamek û du pîrek bin. Ya zilam heye jî em ê zilamek û du pîrekan bikaribûne şahid. Ji deqena en tazilla ihdahuma heger yekê ji wa pîreka xwe ji bîra kir fetuzekkire ihdahuma el-uxra ya din bênê bîra wî. Yanî pîrek Allah Teala tebîetê wa wilo çêkiriya got di vê meselê tîcaretê de ev mesela tîcaretê û danûstandin û deynayê ya dibê ku pîrek xwe ji bîra bike êdî heke yekê xwe ji bîra kir ya dinê bêne bîra wê. Malûm e îşê pîreka û yê zilama di vir de ne weke heva. Bêtir Pîrek bi zaroka ve ne bi îşê malê ve ne vir û dera dinê ne ji bîrkirina wa dibe ku çê bê. Yanî wekî dî Allah Teala tebîetê pîrekê û yê zilam ne weke hev çê kiriya. Pîrek bêhtir xwe ji bîra dike. Û wela ye'be şuhedâ'u Haydî mezinan kafir neyarê îslamê vê jî dikine kêmayî ji pîrekê re ji îslamê re dibê çima şahidebûna di pîreka bi ya zilamekî ya. Yaw di vê meselê tenê de wilo ya. Di vê mesela tîcaretê dan û standin û deyna de du pîrek bi zilamekî ye. Lê di hinek mesela de hene şahdebûna zilam ji xwe qet û qet nayê qebûlkirin. Ya pîrekê tê de kafî ya. Îş û sinetê pîreka vê mesela ev pîreka ha şîr daye vê zarokê yan na. Ev zarok ji vê pîrekê welidiye an na. Ev meselê pîrekan e. Pîrekeke tenê bibe şahid got bê wela min şîr daye vî kurî, min şîr daye vî zarokê vê keçikê. Yan min dî ev zarok ya vê pîrekê ya, em ê bawer bikin. Yeke tenê jî bêje bes a. Mesela di vir de ev îşê pîreka ye ne îşê zilama ye. Wela ye'be şuhedâ'u îzâ mâ du'û. Watê ku me bakire şahida. Wextê ku hatine dawekirin me got heyra hûn şahid bûn werin êdî di mehkemeyê de di nava me de bibine şahid bila men'e nebin bila nebe em nayên. Wela tes'emû û xwe adiz nekin. En tektubûhû ji nivîsandina wî deynî. Yanî ji nivîsandinê wilo xwe giran nekin. Sexîren ew kebîren. Çi piçûk bê çi mezin bê. Yanî deynekî piçûk jî bê, hindik jî bê, mezin jî bê, zehf jî bê. Ji nivîsandinê xwe giran nekin. Xwe nebetlên, xwe newestin, nebê wela nehêjaya. Îla ecelihî heta wextê wî yanî bê heya wextê wî kîjana binivîsin. Bê ev deyn heta filan wextî ya. Zalikum ha ev nivîsandin Eqsetu indallahi li cem Allah Teala bi edalettir a we eqwemu lişşehadetî û bêhtir dibe sebebê ku şahdebûnê bênê cih. Yani wextê ku nivîsandin hebê, nivîsandin û şahdebûn arî hevdû dikin. Û we edna ella tertabû û bêhtir nêzîk e ji bo ku hûn şek û şib û nekevine şibhê de. Yanî binivîsênin. Ev nivîsandina we teqene şibhe bi were çênekê. Naxwe ku deynê heta wextekî diyarkirî bin mo binivîsênê. Mo binivîsênê. Îlla ku hûn karin nenivîsênin en tekûne tîcareten hazîreten wextê ku tîcareteke hazir bê. Yanî niha ez ê pera bidim û tê niha wî tiştî teslîmî bike ez ê bikirim. E ne hewce em binivîsênin. Tudîrûneha beynekum ku hûn wê tîcaretê di nav xwe de bidin û bistênin, bigerênin. Ez ê niha pera dime te û tê mal teslîmî min bike. Ne hewce em binivîsênin. Hingî feleyse aleykum cunahun tu guneh li ser we nîna di çi de ella tektubûha yanî ku hûn nenivîsênin tu guneh ji we re nîna. Ve eşhîdû îzâ tebaye'tum Lê wextê ku we bey'et, danûstandin û tîcaret we pevre kir, şahida ji xwe re rakin. Yanî tu şahid me ku va min pere dan, bila şahid hebê ku bê bavê vî jî mal teslîmî min kir, deqena siba nebê wela te perê min nedane min. Yan ez nebê wela min pere dane te te mal teslîmî min nekir. Bila şahidê me hebin. Wela yuzarra katibun wela şehîdun û bila ti nivîskar û ti şahid bila zerar li wan newê kirin. Yanî wextê ku bê nanivîsênim yan ez nabime şahid ava li vê dirê evî katibî evî nivîskarî zerar da. Erê. Bila ew jî zerarê nedine xweyê heq û xwediyê deyna, xwediyê mal. Û bila xweyê mal jî wanekê, lingê wanekê şekala teng da. Nebê werin bi neheqî bi vira şahdibûnê bidin. Fêmû. Ve in tef'elû eger hûn halo bikin yanî tişta ku me gotî nekin û hûn rabin bikin fe inno fusûqun bîkum ew fasiqtiya ji we re. Yanî hûn ji taetê Allah Teala ji binê îbadetê Allah Teala hûn derketine. Wettaqullah ve yuallimukumullah Teqwayiya Allah Teala bikin wê Allah Teala we bielmênê. Wettaqullah Teqwayiya Allah Teala bikin yanî emr û nehiyê wî bêne cih wê Allah Teala we bielmênê tişta ku ji dînê we re li dinya û axiretê baş e wê ji we re bêjin. Wallahu bi kulli şeyin alîm Allah Teala bi hemû tiştî dizanê. Naxwe elmandin bi çi çêdibê? Bi teqwayiyê çêdibê. Got însanekî teqwadar bê wê Allah Teala ilm bidê wî. Însanê ne teqwadar bê Allah Teala ilm nadî de. Ve in kuntum ala seferin Heger wine di rêwengî bûn, wine di seferê de bin û we deyn. We pevre kirin û welem tecîdû katîben we katibek nivîskarek we nedît yanî hûn e di seferê de ne û ti kesî ku binivîsênê nîne. Ferîhanun meqbûzetun hinek rehî bila rehîne werê girtin. Mesela min mal firote te ez û tu di seferê de ne min mal firot. Pere nînin got bidê min. Ê ez ê bêdena xwe di ber wa pera re ka malekî xwe bi deyn bide min. De roja got te perê min anî ez ê vê rehînê li te vegirênim. Got heke te perê min neanî deqen ez vî tiştî di ber deynê xwe de ez bigirim. Hingî rehînekê bidin. Mezeb Allah Teala ji bo deyna behsa nivîsandinê kir, behsa şahida kir û behsa rehînê kir. Rehîne mezes bi sê şikla Allah Teala deyn kirina zebt û rebtê de. Fe in emîne ba'dukum ba'dan eger hinek ji we li hina ewle bûn yanî tu li min ewle yî got yanî ez ê perê te bidime te el te ewle ma ez bê tê perê min dê min ê wekî got ez li te ewle dibim tu li min ewle dibê ê naxwe felyueddillezî tumîne ew ê got em ê lê ewle bûna Yanî deyndarê min, ya wel te ewle ma ez bê tê perê midê min. Ê dena xwe eda bike emaneteho wî emanetê min yanî wî deynê min bide min. Wekî ku ez î li te ewle bûm. Min ti rehîne ji te nestan. De min got tê perê min bidê min. Ê dena xwe a îro hewce bû ê de ka îdî perekê min bide min. Wextê wê ha de heydê perekê min bide min. Wekî ku ez li te ewle bûm bide. Nabê elemetê munafiqa sisêna. Wextê ku dara xeber didê darawa dikê, wextê ku soz didê li soza xwe divegerê û wextê ku miho lê ewle bibê xayintiyê bikê. Ê gava li te ewle bim û tu xayintiyê bikê, gava tu bûyî çi? Tu wesfekî ji wesfê munafiqa te bi xwe re te çêkir. Wela tektumu şehadeta û wel yeteqîllaha rabbehu û bila teqwayîya Allah Teala bike ku Rebbê wî ya. Û wela tektumu şehadeta û şehdebûnê neveşêrin. We men yektumha kesê ku şehdebûnê veşêrê ya tu bi wê şahida dibê were heyra heqê min îst û filan kes dê were bibe şahid tu bê ez nayêm fe innehu asimun qelbuhu qelbê wî gunehkar e. Ê wextê ku qelb gunehkar bû, hemû deverê wî jî wê ceza bibînî. Wallahu bîma ta'melûne elîm, Allah Teala bi tiştê ku hûn dikin zanî, tiştek li ser Allah Teala nexefiya. Belê. Mesela di Qur'ana pîroz de ayeta herî dûvdirêj di ayet in li ser deyna. Yanî misliman ku di tîcareta xwe de, di danûstandinê xwe de, di deyna de vê ayetê bêne cih qet'iyen pev nakevin. Hema şahid, nivîskar, xwediyê deyna, xwediyê mal weke va her du ayeta bikin ti carî dikandar û esnaf û milet nakevê qirka hevdu de. Mezina vê çawa xweşik dibêjê û çilo tehdîda dikê û çawa tewsiya dikê û mizgîniya didê. Erê. Yay temaşevan em ê li vê derê naverekê bidinê de. Bimên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.